Meselen eno talebî ji min re hatiye ez ji ber wilo ez ê bisafirim bes şixulê tehrîb û ez herim bidim hudûd ez yek jî ez wilo nakim. Yanî ez herim weda mieciban de ez ê bimînim weda neeciban de ez ê vegerim malê. Ez ji ber zaroka bêhtir e dixwazim herim. Yanî dihisim medrese nemane, meelmat nemane, nema guhê xwe din teracuh xwendina zarokê min re çêbûye. Niha ez mam, zarokê min kiçik in heta fetreke dî bekelorya herin came herin ku derê eman nemaye. Ev e mustaqbelê zaroka dayî. Yanî niha ez yek jî mesela madiyen ez nehewce me ez herim Ewropa heta nahiya madî ez bifikirim. Ne ez bêhtir nahiya eman û istiqrar. Yanî xort xort feqîra nikarin herin xwendinê bikin. Yanî tirs heye. Tirs heye. Ji alîkî ve wa bin eskerî. Ê eskerî niha şer e. Îhtîmala tê de werin kuştin. Ji ber wê yekê naçin jî. Muasalat, gelekî muasalat nexweş bûne. Wed'ê me wesat e yanî zarokê me hemdullah niha yek mehek dixwîne û êdî bekalorya yê dîne heye. Ê bes wed'a ne gelekî mezbût e teban. Ê vêca em jî ditirsin meselen saleke tir bekalorya elematî taze bin nizanim em bikarin rêkin nekarin. Yanî heseb heker meselen wed'a em bizan wed'a mezbût e. Ez nahlim xwendin ji wa her ez gelekî hej xwendina wa dikim. Ez ser wa gelekî sekinî me. Êvica ma ser weda nizam heta saleka tir çi me re çêvê. Got weda ez bizanim weda nexweş e ekîd ez ê haj zarokê xwe hebim. Yanî ji bo na ino gelekî em ho wa ve teebîye. Ne mişkile îmkaniyatê min nînin. Yanî em nikarin pere gelek divin û zehmet e. Birayim yek doktora tib'an xilas kiriye. Maye îxtîsas ji ber wilo derket nikarîbû herî Şamê û Helebê wa bixwîne derket. Yê yê dî înhal Ferensa yê dî edeb Îngilîzî. Salekê çû Lateqiyê weda nexweş bû dîsa vegera çû li Tirkaya ew jî dixwaze derkeve. Me kurê xwe rê kiriye me got mane sefê nihê. Me got xilas kî yanî ew jî nikarê camia xilas kî. Me got me ew jî derxist. Me got bila herê ji der. Xwe di ji ber xwendinê yanî em bêjin û ma ka vayê camia vê vê hayî camia kes nikarê herê derkevê bixwînê. Yanî bêhtir sebeb ji ber xwendinê ye. Ji ber wed'ê ji ber wed'a va esarê giran in ev. Feqîriya û ji tirsa xel diçin. Yanî şixul nîne bişixulin, tişt giran in, ez bêjim te ji tirsê va şera va dera. Ez ji ber welê diçim xel. Na, ma dest hicra nakim. Ma min bihêlin ji kî re vî erdî? Em ji li cihê xwe bin mirin hemî derî heye. Em li cihê xwe bin na wela em naçin. Ev çar salê me em jî divê ev şoreş belişiya kete sala pêncê de. Wana va tiştek ji me nehatiye. Hê em meaşê xwe dixwin, hê nanê me tê, hê av û kehreba me maşî ye. Ev tiştek ji me kêm nîne. Em bihêlin ji kî re? Em ê çima bazdin? Ma ne me mirin hemî derî heye. Haka hatim ho tu bayî viqa alema vê derê. Ne hewce ez bêjim. Oraya viqa alem hemû kes jî ne ne razî ne ji vê sefera hanê bes waqieke ferz bê ser wa. Alem dixwaze re Ewropa, li re xweşiyê û li vê dê ti ecwa ji wa re nîne heta bimînin vê dê ti tiştê muşeceh ji wa re nîne. Hemû dera ezme alem jê direve. Ev e qanûna dewle alemî ev e. Dera ezme tê de alem jê direve. Dera ezme tê de newe alem lê kom dibe. Ez ne pêra me ev hicra ha hemî jî xelet e. Erê her kî me birê xwe rê kirine û ew rê kirine jî bes xelet ev hicra he. Kirmanc di Hesekê de nemane. Serê sedê sê û şeş mane. Mane ekîd ev hicra he tesîra wê liye heta dibêjin. Xwaziyê me ji wan e kes dev ji erê me jî rê kirine. Me hemiya rê kirine. Biye bi şiklik wek tu bêji bi hem biye edet û hem biye meslehet û hem biye ev ê ji dora me mustefîd in jî. Bes Em hêvî dikin kes neçin û dîsanê alem bimînin cihê xwe de û alem bimînin ser axa xwe. Yani tişkî baş e êk bimî ser axa xwe. Kes dev ji qediya xwe bernede. Bazdana xorta wa ew rewşa emnî ye. Heger rewşa emnî di welatê me de aram bibe, ev rijêma he taliya wê berê rijêmê em zanibin wê bikeve kûdê, wê xelk Hemiyê vegerê welatê xwe wê gundê xwe bajarê xwe ava bike wê xizmetê jî bike. Lê heta ev rewşa emnî. Yanî bitir niha sedemê esasî yê çûna xelkê û hicre ne meseleyê aborî ne meseleyê iqtisadî ew in. Bitir meseleyê emnî, meseleyê azadbûna ku xelkê hîvî dikir ew şoreşa rûmetê ya pê xistîn berê wê kete şer û kuştin û nearamî. Deverên kurdî taybetî vala dibin. Qolên yanî nivîskar û siyasetmedar û qolên heyî penaber dibin, çola dikevin. Ya muhim demografiya mentiqê tê guherîn. Îro te enasirin dîl devera me dibîne.